Par mana sağ verzenin. Par mesela heba bana 450 bû îsal 105 ya. Û ceh jî û ka jî zêde bûye. Besîcî nizanin nikarin xwe dî bikin. Ji wê yekê erzan bûye. Em çend derve ji buhana têne vir te co te 20 milyon 10 milyon em karê didin. Ê teba me boş e. Xwazin ku goşt li erzan be yala nisfê ka go buha bûye bûye 800 baxanot pere xelk ji ber wê kayê heywanê xwe difiroşe mecbûr dibam tîne vir jî pere nakew. Îşê me wellahî normal e yanî ne mirin e û ne saxbûn e. İsal 300 250 ya. Ji ber ku êm buha bûye nema yani nema heqet xa. Kiloya ca 800 da, kiloya kaya 800 da. Tava me tel boşe ya. Lîtra mazotê çû 4 milyon ya. Yani em dikin nakin, em dikin nakin nema heqet xa yani. Û îşê me jî ne, baba deram tel tê vê de sekin. û heywan jî kê dik qesab dibe 14 milyona, 13 milyona, 15 milyona. Fazlatir nayê firotin. Û xwedê xwediya heywanê tamam be avê çû ber top topa dikin. Çima erzan e? Heywanê çima erzan? Ê heywanê me ka buhaya û fiyetê goşt jî derve tîne û goşt tîne yanî mesela goşt tîne ji ber wê heywan erzan e. Pêrar me kîlo 18 milyona dida 17 milyona da 16 milyona da îsal 14 milyona 15 milyona.